مهوان ما جی استانبول چاودر سیاسی اکرم مالبات دسپیکی بخیر هاتنا تدکین برز اکرم کمبونا سر کوماریا ترکیه رجب طیب اردوغان بداوی هاتو هیچ انجامکو به انجامو به بریار ندان چما؟ بله ایوار باش براستی به گلمپری لبندا بریارکی ده درباره اپراسیونین بجایی دا بو فقط اف بریار باوی که فرمی در نکت لیدی ساجی سروکومار اردوان او گفین دفکی دیسا دوماندو آنی زمان yani helbet vî pêvajoya hilbijartinê da ihtiyacî bi rakeşiyekî wiha heye feqet ew biryar bi fermî derneket yani eger guhînbêjin sedemê vîyayê ihtimalê vîya got derneket çi ye di serî da yek guhûn jî dizanin rojhilatê yani rojhilatê Firatê bi taybetî dibin kontrola Amerîkayê da ye û Amerîka jî çendek li ser hesabên xwe yê fermî jî nerazîbûna xwe ya derbarê operasyonekî ihtimalekî wiha da tim di anîn ziman sedema yekem ev e ya dudiya jî beriya deh rojan ew bûyera teqîna ku li Teqsîmê bû yani ew bûyer wekî ku ewekî bû wekî ku yani ceribandinekî bû gelo yani ihtimalekî operasyonekî bejayî li Rojavayê Kurdistanê gelo di nava gel da wê eleqe bibîne nebîne bi min nedît yani ev eleqe nedît yek ji wan sebebê ku îro biryara operasyonê derneket jî ev bû lewra operasyonekî li Rojavayê Kurdistanê bêguman evek riskekî hem mezin e û him jî maliyetekî wî gelekî mezin heye eger ku ev rîsk û باشه تو çawa vedxînî bê hildan û ev nebiryardan Tirkiyeyê da jî nava anku miletê encam Tirkiyeyê da jî dana ew hêrişin rakeşiya ku ihtiyaca wan zemînî heye û nebe gefên helbet berî çora çend zirar rojeka Recep Tayyip Erdoğanê dikirî ku dê hêrişeka zemîn tu çawa vedxînî بله ev wekum got yani ev yani ew pêşîn ew pêşketinên li Rojava tim Tirkiye ji nêz ve taqîb dike hetanî çendekî berî jî ew merasîma leşkerî gul wir hatkirinê û ew serbazên Amerîkî tevlî bûn falan ev helbet Tirkiye ji vî gelekî adis bû û xwest bersivekî ji bide û her wiha jî ew bûyera gul Teqsîmê jî bû xwestin bi awayekî resen bi Kurda ve eleqedar bikin bi Rojava eleqedar bikin ji ber vî xwestin yani ceribandinekî kirin yani niyetekî me wiha heye hem bê tansiyona Amerîkayê xwestin ew bikin hem tansiyona hemalatiyê Tirkiyeyê ew wî ceribandinê kirin yani tehdîtê xwe û ew wî gevxarinê xwe jî kirin feqet ew tişta ku dixwestin hem ji alî Amerîkayê da bertekekî çend bertekên xurt hatin ji bo ku ev tişt nebe hem jî ew tişta ku ew dixwastin yani encama operasyonê da gelo ji bo vî pêvajoya hanê ji bo xurtkirina mijin piştgiriya îxtidarê wê fayde bike neke tam di wî aliyê da jî encamekî êrînî nedîtin yani ji ber wî باشه em çên bêjin ku sedema vê gavê yan bandoreka yan jî ji para nîv dewletî ji layê Rûsyayê yan ku Amerîkayê ser nencamdana an ku nebiryardana hêrişeka pejayî bû ser Rojavayê Kurdistanê بله Amerika eva çendeke dubare dike ku neraziye yani nerazibûna xwe diyar kir li hemberî biryarekî wiha çend sedemî wî ew min got ji ber ku eger dîsa li wê herêmê dîsa alozî derê û ihtimale ku wan grûpên radîkal wekî IŞİDê dîsa xurt bibin û bi îstiqrariyekî mezin bikeve wir yani ya dudiya jî Amerîka li wir hinekî yani li wir planê û projeyê wî hene li wiraka noxteyên wînê leşkerî hene vîya wê tu awayê naxwaze feqet li gorî min bi dîtina min vî carê Rûsya jî zêde yani em bijin daxwazî nekir ew jî her halde
ئەوی دەستوری نەدایە بە ئۆپەراسیۆنێکی بێژایی ببە لەورە رووسیاژی دوی مەسلەیدا خودی ئەوەکی باندۆرێکی مەزنە vêcarê tenî ne Amerîka ihtimale ku wisa dixuya ku vêcarê Rusya jî razî nîne ku operasyonekî bejayî li Rojhilatê ew Firatê bibe. Baş e. Berêz Ekrem herdê daxuyaniyên Recep Tayyip Erdogan da piştî dawîbûna kombûna serokkomariya Tirkiyeyê got em gulopa kesk an ku biryarê çi aliyekî wernagirîn bû encamdana hêrişeka pejayî û hesabê bû çi aliyekî jî nakin. Wate zemîne delîve ya bare bû her demekî evê hêrişê encam dedin. Tu çawa dibîn? وەکو مەسەیەدا jî got bi gelemperî hêviyekî hebû ku biryarekî wiha derê feqet ev biryar derneket divê bê îzahkirin ku ev biryar çima derneket yani gelo ji ber bandorên ji derve de yê wekî Amerîka û Rûsyayê ji ber wî ev biryar derneket an ev biryar ji xwe vî gavê nelazim bû îca ji bo wî Erdogan van îfadeyan bi kar anî wek ku ev biryara me ye em di derbarê biryardayîna operasyonekî li ciyekî Tirkiye ne hewceye ji kesî destûrê bistîne û ji kesî bitirse yani xwest bide nîşan ku ev biryara me ye ev biryara hanê tu bandorekî wî ji derve de tune ji ber wî hinekî hişk axivî evî xwest bi awayekî eşkere ji hemwaratiyê xwe rabêje ku ev biryar ya wan e tu bandorekî derve ser vî biryarê tune ye xwest ew mesajê Belê Ekrem Malbat çavderê siyasî ji bajêrê Stenbolê tu digelmebûyî zor spas li dor kombûna serokkomariya Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan